Ez gelek însanekî nêzîkî Bab Şêx bûm û bi rastî şexsek bû ez senda sala li gel ez bi rastî ji xêrî merîfetê bitir însanekî bi rastî layiqî wî jî bû şexsekî giran bû. Peyva Bavê Şêx peyveke nû e. Navê wî durist Extiyarê Mergehê ye. Extiyar hemû mileta de hindek cara hindek tişt têne guhorîn. Êk ji wan yanî navê Extiyarê Mergehê hate guhorîn di demê salê di vê dumahiyê de. Extiyarê Mergehê yanî piştî ku dema Şîxadî ewî yanî kefte destê wî de. Yanî çî kefte destê wî de ne nedibîjî nabite sulta. Dibite yanî nabite sulta yanî wekî yanî ne ku sulta kew kesî dî şol pê nîne şwî na. Ji ber êzdiyatiyê mutekamil erebî dibîjin yanî pêk vê girêdaye. Tiştek bêyî tiştekî çênabit. Yanî hindek tişt bêyî vî çênabin bes lazim e tiştekî dî jî li gel bit. Eger ew jî çênabit. Fe extiyarê mergehê civateke heyî ka ew jî pêşî mamê wî ye ê bi wî ve girêdayî. Ez dibêjinê pêşî mamê extiyarê mergehê li gundê Êsiya rûnêt. Babê gavan li Şemsaniyê ye û pêşî pêşî mamê wî pêşî mamê Şêxê Şerfedîn e. Û babê gavan ji gundê Babîrê ye niho ew jî ji coqeta wî ye û iş Şêxê Amedî ne Şemsanî ye. Extiyarê Baskî î pîr e ji pîrê pîr bû hela ji mala gotî niho dibîjnê niho dibîjnê micêwirê tê Sivnê. Belkî demê xwe de ne micêwirê yanî ne micêwir bûyne bes pa extiyarê Baskî bûyne. Yanî sulteke meztir ji micêwiriyê destê wan de bûye. Êdî extiyarê Behzanê hey, extiyarê Başîkê hey. Evan çawîşê Mala Lalişê hey. Eva hemû meclisa wî ye. Ava civata wî ye. Rehmetî Babê Şêx navê Xirto ye. Kurê Babê Şêx Hecî, kurê Babê Şêx Simaîl. Li Ên Sifnê, li vê malê li Ên Sifnê hatiye dinyayê. Êkî 7933 li pê defter nifûsê û li vê malê de mezin bûye. Piştî hingî wextê para pê bûyî harîkariya babê xwe mala wan cotyarî kiriye. Paşî ez bar dikim 55ê hosa çoye Êsiya çend sal li Êsiya şimaye. Li Êsiya jî cotyarî ew dikir bes piştî 59 60 61 wan salek du sala mamostayê eynî bû. Çunku li wî wextî biryarek ji hikûmeta Ebdulkerîm Qasim hate dan ku dersa dînê Êzidiya bête xwendin wî wextî. Yek du sal e ew mamosta wî wextî mamostayê xwendewar ew nebûn gelek carê nexwendewar bes ev peyawê te eynî dikirine mamosta. Û paşî 61 62 hate ziviriye Şêxan li Ênsivnê. Li Ênsivnê jî her wî wextî heta 75ê Wekû kesayetiyekî diyar li çengorî wextî babî bû Babî Şêx piştî 55ê. Inca li wî wextî her teqrîben 61 şêst heta 75ê 74ê heta 74ê bû endamê civata qeza. Eva tarîxa Şêx Fexr e, cid û ecdadê wan, babê wan jî ê her kesanê bite babê Şêx, wan hemû kes silsila wan silsila Şêx Fexr e. Şêx Fexr jî gelek xilmeta vî miletî kiriye, gelek xilmet li vê malê kiriye, gelek xilmet li Lalişê kiriye. Karê êzdiyatiyê jî digeriya, li nav êzdiya jî digeriya, li nav xelkê xwe digeriya, rêya êzdiyatiyê, rêya başiyê, rêya xêrê nîva xelkê xwe dikir, pêşî xelkê xwe dikir. Eva xilmeta xasê di me bûye, lewma heta niho jî munasebek li Lalişê ya dînî hebitin, Babê Şêx lazim bitin, hazir bitin li hêra û Babê Şêx cewleke dînî jî wehî li nav miletê jî, li welatî û heta Şingarê jî gund bi gund digerêt. Çaxê behsê rê û rismê Êzdiyatiyê dikir û layenê ruhî yê Êzdiyatiyê û cejn û hilkeftê Êzdiya, rolê Babê Şêx rolekî berçav e di nav van rê û risma de. Gor tîtal û rê û irfê Êzdiya, Babê Şêx gerek ji mala Şêx Fexrê Adiya bit. Şêx Fexrê Adiya jî êkeş çar pisêt Êzdî Nemîr ku demê hedûset li Lalişê hatîn danan û kar û wezîfe hatîne lêkvekirin, hingî rolê îxtiyarê mergehê anku yê Babî Şêx pwî hate spartin û Şêx Fexr jî zanaya li nav Êzdiyatiyê zanaya ku Pileya here berz ya dîndariyê û cîhana ruhî û vehûnana qewl û beytê Êzdiya piraniya wan ji danana Şêx Fexrê Adiyan e. Lew jî hosaya bawe ku babê Şêx ji binemala Şêx Fexrê Adiya bit. Şêx Hadiya û Şêx Hesina Behra ya mezin e Şêx Şimsona lê dimîne Merkeb lê diçine Diwanî li min e Şabin sikine Leşkerê kire bin xistin û çine Azîzana lê dimîre Şêx Hadiye bin misêfê Lê hat û silav lê kir Şêx Şimsona lê dimîre Dar bena sûde bêkir Azîzana lê dimîre. Her pila bilinda ruhaniya Êzîdiya Babê Şêx e. Çend rêwrismêt hatine gêrane Lalişa Nûnanî, lazim destûr ji Babê Şêx standbana û lazim Babê Şêx jî amade ba. Lewra berî hemû cejna, berî hemû rêwrisma, berî hemû helkefta Babê Şêx dê hazir ba li Ciyê ka ew rêwrism kê derê ya, cejna lazim ew civata xwe hazir bana. Çunkî ew rêwrism hatine gêran Babê Şêx serperiştiya wan rêwrisma dikir. Heger êk nehatiba, heger êkî nexweş ba, Babê Şêx di yek şûnayekî danaba. Û wextê rêwrism digêran jî Babê Şêx lazim destûr dabayê. Samaya Babê Şêx êk ji wan rêwrismê tî ku ew pişikdar bû tê de, rêwrismê Samayê de. Li cejna Cemayê û li cejna Çilê Havînê û li cejna Zivistanê jî. Babê Şêx çilegir bû. Û ew kesê çile jî digirtin, lazim hatibane nik Babê Şêx destûr wî dabayê çowana çilexanê, Babê Şêx axi çilexanê bi wan înaba ka destûr dabayê ku ew radbita rojiya bite çilegir. Bi rastî Babê Şêx navê ewî cî nîye. Babê Şêx zîyatir wextê tu li gel her mirovekî ayînî li êzdîya tu vê dibêje babê, mesela babê şêx, babê qewal, babê feqîr ew yanî ew bab ewa rêzgirtinê ye. Cihê babê şêx li nav êzdîya de dibêjine îxtiyarê mergehê yanî şêxê mergehê yanî û ew şêx zorbeyî meselêt ayînî yê dînî ser bi wî bene. Ve hemû kar û barê Lalişê têne kirin, dîsa Babê Şêx serpereştiyê diket. Ve Babê Şêx coqexa yan civateka ayînî ya hey hemû yanî ew teqrîben rêberê wan e. Ji ber hindê dikarî bijî ji alî ayînî ve Raberê Êzdiyatî extiyarê mergehê yan Babê Şêx. Ma got extiyarê mergehê ji binemala Şêx Fexrê Adiya ye û extiyarê mergehê ê ku karê xwe dest pê dikir, hemû karên olî ê di ruhaniyetê di Lalişê de yanî wekî perî siwarkirin, berê şibeykê, qabax, tiştek ji van nayête gêran eger Babê Şêx ney hazir bit. Ew extiyarê mergê. Vêtî hazir bit. Ya duyê tawis. Tawsa Şingarê dernakeve tişt Lalişê berê wextê derdikevt dernakeve tişt Lalişê eger beratê ji extiyarê mergeyê nestîn tu neçit. Destûrê nebet. Berat û birin yani destûr e. Pê wî çênabit. Tê zanîn ku Babî Şêx Şêxê Şemsa bit û ji mala Şêx Fexir bit. Çi wextê maş lêk vekirîn li zemanê Şêx Hesen ku û ew muşûriyet hatîne danan û nivîsandin çar wezîfe dana binemala Şemsaniya. Sicadî kire mîrê dîwanê, Şêx Fexir kire îmamê miletî û wezîfa ba extiyarê mergê pê hate spartin. Şêşim şêxê wezîra û Nasirdîn jî Karê parastina gelî pê hate spartin wek serleşker. Çewg bi reza miletî û mîrê şêxatê te danan. Milet hildibijêrit êkî ji mala dibînin ji mala Şêx Fexir ê Adiya gelo ema babê Şêx qedem guhast êkî dî danînin şûnê. Piştî çilavî te tev kirin dê bijin kî zanaya kî gelek qewl û beyt ji ber kirîne kî rê û rismê êzidiyatê da îmala vana raya miletî dê behre bitir bijin ev êkî berçav kin û hingî mîr û û meznêt êzidiya û layenêt peywendîdar wî rê û rismeke taybet li Lalişa Nûranî Cilêt babê şêxê li ber dikin û sicada sicada Şêx Fexr spêrine destê wî. Ez gelek însanekî nêzîkî Bab Şêx bûm û bi rastî şexsek bû ez senda sala li gel ez bi rastî ji xêrî merîfetê betir însanekî bi rastî layiqî wî jî bû şexsekî giran bû şexsekî aqil bû. Şexsekî zane bû gelek nav êzdiya jî bi rastî gelek êzdiya jî îhtirama wî dikir. Çengu her kesanekî dinyayê de însanê qedrê xwe bigire dixin muqabilê wî jî dê qedrê wî ête girtin. Şexsek bû bi rastî civakê me Kurdistanê jî gelek ayîn û milet lê heyne, gelek qewm jî heyne, mesîhey heyne, bisirman heyne, sabî heyne, gelek qewmê dî heyne. Bi rastî elaqetê wî li gel hemû xelka bû çengu êzdiyatiya me jî bi rastî her qewlê me de dibêjin dibêjit pesê min Rebbe Samed e û Rebbe Îsa û Mûsa û Muhammed e hemû jê re birî sicûd e. Babê Şêx li nav êzdiya de ji hemû êzdiya nayet hilbijardin. Ew ocaxekî heye dibêjinê Şêxê Mala Fexrê Adiya, Şêx Fexrê Adiya. Ew teqrîben dikarim bêjim 800 900 sal e her ji wê malê. Ji wê binedarê yan ji wê malê têne ew kirin. Ew bitir jî ya hatiye hesirkirin dikarin bêjin êk malê de. Mesela niho mal bata me tu zanî nav êzdiya de herekî hindek tiştê heyîn. Yani mesela hindeka mirîdê heyîn, hindeka mesela hindek pismamê me mezargehekê heyîn, micêwrin deverekê me Mala babê şêx ya mala me hîç ne me mirîd heyne me bes ji bab û kur û heta yanî serî her babê şêx ji mala me bûye. Ya diya muhîm ku ji serdestê çend babê şêxê dihatîn, bi tinê li wextê babê şêx, Şêx Xirto Hecî Smaîl biryara giringtirîn biryar hate dane firmana 2014 de ew jî pêşwaziya wan keç û jinê di Êzdî hate kirin. Heger Ew biryar hat ba dan il gel firmanê dî û li ser destê Babê Şêxê dî, îro ke civaka Êzidî li Kurdistana Iraqê û Kurdistana Sûriye û Kurdistana Tirkiye û li Kurdistana Îranê dê bi şiklekî dî ba. Dê civaka Êzidî bitir ba. Çunkî bitir bitiriya Êzidiya hatine kuştin di wan firmana de û bitiriya keç û jinên Êzidiyat hatine revandin. Wextê Babê Şêx biryar dayî, her bes di vê firmanê de nêzîkî 3200 keç û jin ziviriye ve. Tê de bîra min yekem du keç hatin. Înanê vê der mala Babê Şêx ez li vir bûm. Babê Şêx ew diyar e tirsiyan ew kuştine. Çend got tirsiyan mesela qebûl kin qebûl nekin. Berî hingî gelek firmana de ew keç û yê jinê dikeftîne destê ewa de hemû netane ve. Tu zanî hingî ne televîzyon ne ew ne ne telefon ya ji aliyekî dî ji be êzdiya jî qebûl nedikir. Çengu her kiçek ew be. Bavê şêx got ewa netirsê. Got hûn kiçê dibene, hûn xweştiviyê dibene. Got ew nekirî yanî tiştek heke bi serê we hat, bi tehde serê we hatiye. Yanî hîç destê we têda nebûye. Ji ber hindê bavê şêx gote mal batê wan, bavê wan, dêka wan. Gotî ev kiç ne, ez qebûl nakim hûn ji gulê girantir tiştekî bêjine van kiçan. Çengu ev kiç ne çû şaşî nekirîne. Yani eger şaşiyek hat bite kirin ne destê wan de te'dil wanî hatê kirin zor yel wan hatê kirin. Ez qarim bêjim ev mesele taban piştîngî bû wekî daxuyanê şi û ew daxuyane di sê ziman hate belav kirin Kurdî, Erebî, Îngilîzî û gelek kesayetiyê cîhanî pê daxbar bûn. Gelek bi xêr hatin. Ez ney razî me. Hincê lo mekê şwe bikat. Hincê axivnekê bêjtewa hûn serbilindin nav kurê dixwe û birê dixwe û malê dixwe û gelek bi xêr bên. Ser çava bi xêr bên. Ser çava. Hûn gelek bi xêr hatin, ser çava hatin, gelek bi xêr bên. Heçê lomekê şwe û gazindekê şwe biket ew di şûna wê gazindê de em ne dirazîne û qebûl jî nakeyn. Û me beyanek ji wan dayî, Xwedê bikete xêr û Xwedê ser çava bên, ser bilind bên û heçê edbekê li wan biket em ne dirazî ne û qebûl. Extiyarê mergê hê sicade kay. Ew sicade ye kevne ku ji kevnewariya demê Şêx Fexrê Aliya ve ya di vê binemalê de hatiye diyarkirin. Extiyarê dikevin ji bara bitir ji extiyarê dikevin bi kerametê dihatin, şert û şurûtê olî hebûn. Heta niho jî şert û şurûtê olî ne. Yanî ew kesê bite extiyarê mergehê hindek şurûtê li ser. Bes lazim e şertê esasî lazim e ji binemala Şêx Fexrê Aliya bit. Ew ne yanî yanî meselen kurêkî ye. Ew ne giring e, ne giring e kurê kê ye. Ne giring e meselen yanî navê wî çi ye. Bes giring e hindek şurût bê li ser tebeqkirin. Ew e lazim e yek mesela rê û rehmaniyet wî, dua û dirozêt wî, ji dînî şarezayetiya wî ye di olê de. Çend yanî şertê esasî jî divê tu ji mala Şêx Fexrê hatiye bit. Heta vê dayî merc êk ew bû Îmalavan bi zanîna qewl û beytêt êzdiya de, rê û rismêt êzdiya tê de û mala şê fexir bit. Lê hindek care çê bûye, du cara tiştê me ji babçaka zanî ji xudan û caxa, du cara kerem. Mirîd bûye extiyarê mergehê ya. Bes nedigotinê bavê şêx. Digotinê extiyarê mergehê. Zemanê koçek birîm û şêx reşkê ke hing bavê şêx bû. Piştî bavê şêx kiras yanî qedem guhastî koçek mirî birîm ser sicadê rûnişt. We dibêjin Pisê Cem jî î mirîd bû ew jî sicara extiyarê mergehê rûniştiye. Babê Şêx jî coqeta wî heft şexs in. Babê Şêx serokê coqeta xwe bû. Ez wek pêşîmamê Babê Şêx bûm. Babê Gavan Babê Gavan me wê heyî. Ixtiyarê Başîkê, Ixtiyarê Behzanê û Babê Çawîş û Ixtiyarê Baskî. Ev ne em coqeta Babê Şêx bûyn. Her ke karekî ayînî Lalişê bête gêran, ew coqete lazim li gel Babê Şêxî hazir bit. Me merasîmê dînî wê teyîn taybet wextê li îd û cemaya, minasebe me wê teyîn li cemayê de li îdê bit, gelek minasebe dê dî îda heciya bit, li seferê sefera qola wan Babê Şêx û lazim coqeta wî hemû li gel bin. Me semayê wextê hêvara tête gêran, eva coqeta Babê Şêx daîmen wextê sema tête gêran lazim Babê Şêx û coqeta xwe li gelek hazir bin. Ew mirovê bite extiyar vêt hindek şerût tê de. Êk jê vêt her zarokiyê de meselen rîh ji dersim ve rîh ji netiraş tu car destê xwe navite rîyet xwe. Vêt dûrî mesela vexwarin û ma vexwarin û van tişta bid. Vêt mirovekî ji nahiya exlaqî û rewiştê we meqbûl bit yanî ji nav civatê de. Vêt mirovekî malavan bit têkistê dînî de. Yani hemû xasten ew têkstê girêdayî mesela Babê Şêx û tu zanî Babê Şêx yani diqarîn bêjin rêberê hemû mesela dînî ye vê gelekî ew bid û vê rê û risma şi bizanit yani çengo extiyar wextê bite extiyarê mergehê wextê bite Babê Şêx ve ew hemû cejna diçite lalişê. Her cejnekê meselen cejna çilê havînê çilê zivistanê sê roja yan sê hêvara samayê digirin. Li cemayê meselen heft roja. Wekî dî berê qubê lalişê ne wekî niho ew bûn. Berê gêş dihate kirin. Her sal navîna sal û sal extiyarê mergehê diço lalişê serpiriştiya wan spîkirina quba dikir. Yanî zorbeyî kar û ba yan meselen li biharê diçin qola û ew dikin. Dîsa extiyarê mergehê û coqeta wî diçin li wê derê ka hemû tiştê girêdayî lalişê extiyarê mergehê ew e. Encê bite extiyar vê van hemû mesela bizanin. Rêwîsmî taziya wî taybetî heye. Lazim heft roj rêwrism bêne gêran. Hindek qewl heyne têne gotin taybet in bi qedem guhastina Babê Şêx. Ya dî ya giringtir ji hemû kê tirba tirba wî ku Gorê wî dikevte Mehdera Boza. Wextê qedem guhastî heriş Erbîl bigire kesanekî êd xerîb gelek lê dizabûn hatin kesanê biselman jî ciwamêr e kesanê mesîhî bawirke ereba gelek alem hatin gelek xemxor bûn bo şexsê wî însanek bû hevalê xêrê bû hevalê rastiyê bû hevalê xilmeta welatê xwe biket xilmeta miletê xwe biket kesanê her însanekî çengo Di sebeqeke dibêj got bi destûrî Xudanê qudretê got çend milûk hatine ser ruhê vê ometê got hindek kesibîn û hindek çone bazara xisaretê. Her însanekî başê biket, her însanekî ciwamîrê biket ew li vê dinyayê fayde dikin. Însanê başê neket û însanê ciwamêriyê neket ew çi ni bazara xisaretê. Erê wela çend tê fikirim fikirim yana nasiyedî Belê wela lew nav de mitheyirên Ey kerema ya kerema Xwedê yo Bedîl hatin diçûna.